Dem baş, ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Îro dîsa min projeyeka biçûk amade kiriye ku em bi hev re lê binêrin, ji serî heta dawî em ê bi hev re binivîsin. Projeya îro malpereka biçûk e bi navê Yekîtiya Xalxalokên Xwînşîrîn ku ji çar beşan pêk tê, em ê bi hev re beş bi beş binivîsin û CSS'an lê zêde bikin. Beşa yekem header ango ser rûpel e ku ji çar lînkên navîgasyonê pêk hatiye, mal, em kî ne, endamên komê, pêwendî û her wisa Sernavê malperê li vê derê ye. Beşa duyem endamên komê ne ku ji çar xalxalokan pêk tê, xalxaloka yek, du, sê û çar û her wisa li binî jî biyografiya wan yan jî jiyannameya wan hatiye nivîsîn. Beşa sêyem derbarê me yan jî em kî ne û beşa dawî jî ji medyayên civakî û peywendiyan pêk tê. Em bi hev re niha dest pê bikin ser rûpelê amade bikin lînkên xwe yên navîgasyonê û her wisa wêneyek di paşxaneyê de heye ku em ê lê zêde bikin û bixemilînin. Em edîtora xwe vekin, di kompûtera xwe de folderekê çêkin navê wî jî daynin projeya sê yan jî xalxalok. Di hundirê projeyê de du folderê din bi navê images û stylesê çêkin û her wisa li vê derê jî index.html binivîsin. Di hundirê foldera images de çend wêne hene ku li vê derê hûn dikarin bibînin. Ez ê vina li vê derê bi kar bînim. Helbet ez ê paşê lînka daxistinê jî li bin vîdeoyê dayînim, hûn dikarin daxinin û bi kar bînin. Piştî wê foldera styles heye ku di hundirê wê de jî faylek heye bi navê style css. Em dikarin hemû stylê xwe di nava style css de binivîsin. Ev qaliba projeya me bû, niha em dikarin kodên xwe binivîsin. Ji ber ku malpera me ji çar beşên sereke pêk tê, li vê derê min çar beş amade kirine yanî çar dîv min nivîsîne. Em dikarin dîva ser rûpelê niha binivîsin. Di beşa yekem ya malperê de lînkên navîgasyonê hebûn û her wisa sernav tê de hebû. Em lîstekê pêşî çêkin. Di hundirê lîsta xwe de em dikarin lîst iteman dayînin. Em ji bo lîst iteman jî klasekê terîf bikin. Em dikarin viya çar caran kopî bikin. Her wisa em klasekê jî ji bo lîsta xwe terîf bikin. Ji bo ku em bi riya CSS'ê bikarin vina paşê bixemilînin ji me re niha ev klas û nav pêwîst in. Klas ew jî bila nav lîst be. Dema em dixwazin klasan terîf bikin yan jî navan hilbijêrin, em ji bîr nekin ku hinek navê menadar yan jî bi wate ji me re pêwîst in, ji ber ku bi awayekî semantîkî em paşê bikarin van navê xwe bi rahetî nas bikin. Loma jî pêwîst e navên ku em hildibijêrin navên menadar bin û li elementên me werin. Çar lînkên me yên navîgasyonê hebûn, em carekê lê binêrin, Mal, em kî ne, endamên komê û pêwendî. Em kî ne, endamên komê, pêwendî. Û piştî wê sernav heye li vê derê, em dikarin sernavê jî kopî bikin. Em bêjin H1 û Yekîtiya Xalxalokên Xwînşîrîn. Ji bo vê elementê jî em klasekê terîf bikin, navê wê bila title be, yanî sernav. Niha em dikarin herin beşa xwe ya yekem bixemilînin. Em CSS'a xwe li kêlegê vekin. Em lînkê CSS'a xwe di hundirê HTML'ê de binivîsin, bila CSS'a me were naskirin, lînk. Û li vê derê jî style heye û di hundirê folderê de jî style CSS heye. Stylên ku em di nava CSS'a xwe de binivîsin niha li HTML'a me tê barkirin. Pêşî em bi riya stêrkê hemû elementên xwe hilbijêrin. Elementên me hinek stylên xwe hene ku bi awayekî pêşferz yan default li wan hatiye zêdekirin. Em bi riya stêrkê dikarin wan hilbijêrin û wan pêşferzan jê bibin. Em dikarin margînê sifir bikin, paddingê jî em sifir bikin, box sizing jî bila border box be. Niha dora headerê ye. Em headerê hilbijêrin pêşî. Header li vê derê ye. Yanî ev dîva me li vê derê heye. Em dikarin vê dîvê hilbijêrin. Û stylan lê zêde bikin. Û ji ber ku ev dîv wek konteyner yan jî wek bavê van elementan e, em her çi li headerê zêde bikin, bi awayekî xweber yan jî otomat li van elementan jî tê zêdekirin. Pêşî em rengekê hilbijêrin ji bo tekstên xwe. Bila spî be. Her wisa em boksekê çêkin bila dirêjahiya wê jî bi qasî 350 pîksel be. Li paşxana me yan jî backgrounda me wêneyek heye. Em wê wêneyên halê zêde bikin. Background image û URL. Em niha adresa wêneyê divê bidinê. Wêneya me di hundirê vê folderê de ye. Em dikarin adresa vê derê bidinê. Em bi riya du nuqte slash yanî em dayrektoriyekê vegerin. Paşê em foldera images peyda bikin û di hundirê wê de em dikarin wêne 101 em lê zêde bikin ku em binêrin. Helbet em HTMLa xwe bi riya live serverê vekin. Wêneya me li vê derê ye û her wisa sernav û lînkên navîgasyonê jî li vê derê hatine zêdekirin. Em ê stylên xwe berdewam bikin. Background size em lê zêde bikin. Background size bila cover be, yanî em li vê derê dibêjin ku wêneya me bi qasî bilindî û panatiya vê boxê divê vê derê dagire. Em hinekê paddingê çêkin bila teksta me were jêrtir. Padding top bila 30 pîksel be. Teksta me hinekî hate jêr. Em tekstê xwe her wisa align bikin. Bila text align jî center be ku tekstên me werin li navendê bisekinin. Piştî wê em navlîstê hilbijêrin. Kevanê vekin û di hundirê kevanê de dîsa em stylên xwe lê zêde bikin. Nav lîst ev der e. Yanî em dixwazin niha vê elementê bixemilînin. Dîsa ez dubare bikim. Hemû elementên ku di hundirê vê lîstê de ne, di hundirê UL de ne, wek zarokên UL xwe ya dikin. Loma jî dema ku em UL dixemilînin ev zarok jî wek mîrat van CSSan ji xwe re digirin. Em type a list style biguherînin bila none be. Niha em dikarin nav iteman bixemilînin. Nav item. Em pêşî display a wan biguherînin bila ev jî inline block be. Em binêrin ka çawa bû. Yanî lîstên me yê navîgasyonê hatin li kêlega hev sekinîn. Em paddingekê bidin wan. Bila 10 pîksel be em hinek mesafe di navbera wan de û derdora wan de çêkin. Yanî wisa. Em marjînekî jî li vê derê çêkin bila mesafeya di navbera van lînkan û sernavê rûpelê hinekê zêdetir bibe. Ev jî bila 60 pîksel be. Em binêrin carek din. Erê ji hev dûr bûn. Her wisa em itemên xwe hinekî mezintir bikin. Font size bila 20 pîksel be. Ev jî hinekî mezintir bûn niha xweşiktir xwe ya dikin. Em hoverê jî lê zêde bikin. Yanî dema ku em çûn ser lînkan bila rengê wan were guhertin. Nav item cot xal hover. Bila rengê wan wek kesk be. Helbet eger kêfa me ji vî rengî nehat em dikarin paşê biguherînin. Ku em binêrin hover lê zêde bûye. Belê niha em dibînin ku tê guhertin. Lînkê me kêm zêde amade bûne. Niha em dikarin sernavê rûpela xwe bixemilînin. Sernavê rûpela me ev e. Yanî ev class e li vê derê. Em dikarin bêjin title. Pêşî em fonta xwe mezin bikin. Ev jî bila 60 pîksel be. Em çargoşeyekî ji jê re çêkin. Bila 900 pîksel be. Dirêjiya wê bila 105 pîksel be. Bilindiya teksta me jî bila 105 pîksel be. Ev her du item li vê derê divê wek hev bin. Ji ber ku em dixwazin teksta me tam di hundirê çargoşeyê de were xweyakirin. Loma jî pêwîst e ku em bilindiya teksta xwe û çargoşeya xwe wek hev hilbijêrin. Em background colorê jî lê zêde bikin. Bila background colora me bi sîstema RGBA be. Ji ber ku min ji berê ve amade kiriye ez ez van hejmaran niha li gorî malpera berê dinivîsim. Lê helbet wek ku min got em dikarin biguherînin. Eger bê bîra we di mijara rengan de min behsa vê yekê jî kiribû ku RGBA heye. RGB wek sê rengên sor, kesk û şîn e. Aya dawî jî şefafiyeta wê diyar dike. Wek mînak li vê derê me rengek hilbijartiye, em dibînin ku paşxaneya me jî hîn hinekî xoya dike ji ber ku me hinekî şefaf kiriye. Goşeya çarxaneya me jî tûj xoya dike, em viya jî hinekî girovir bikin. Border radius, bila ev jî 10 pîksel be. Em marjînê jî lê zêde bikin. Bila ev jî auto be ku teksta me were li navendê bisekine bi vî rengî. Niha em binêrin ferqa her du malperan çi ye. Ferqa wan ev teksta sor e. Li vê derê teksta me sor e, xalxalok me sor nivîsîne. Li vê derê hîn spî ye. Em wê biguherînin niha. Em dikarin bi riya spanê vê yekê pêk bînin. Li vê derê em spanekê zêde bikin pêşî. Teksta xwe em di navbera spanê de dayînin û her wisa em dikarin klasekê li vê derê zêde bikin. Em bêjin bila ev jî xal be. Niha em dikarin klasa xwe hilbijêrin û carek din bixemilînin. Em dikarin bêjin bila rengê wê sor be. Wek mînak ev reng be. Niha em dibînin ku me ev jî çêkir rengê wê ne tam sor e em dikarin wê jî bi riya RGB'ê biguherînin. Ka em vê rengî hilbijêrin ka em bibînin çawa bû. Niha ev jî sor e. Beşa yekem me xelas kir yanî lînkê me yê navîgasyonê li vê derê amade ne û her wisa sernav jî hate xemilandin û amade ye. Niha em dikarin beşa doyem dest pê bikin. Beşa doyem endamên komê ne ku ji çar xalxalokan pêk hatiye, çar wêne hene û her wisa çar sernav û hinek tekst ku wek biyografî li vê derê xwe ya dikin. Paşxana wan jî bi rengekî hatiye xemilandin. Di beşa endaman de yan jî members pêşî em endamên komê binivîsin, bila ev jî H2 be, endamên komê. Piştî wê lîstek heye ku endamê me tê de cih digirin. Em lîsta xwe binivîsin û klasekî jî jê re terîf bikin. Ev jî bila mem lîst be. Yanî member lîst. Di hundirê lîsta me de çar kart hene yan jî çar wêne hene. Em pêşî lîstekê hazir bikin paşê em dikarin çar caran kopî bikin. Klasa wan bila mem item be. Bila navê wê mem item be. Di hundirê itemê de wêneyek heye. Em wêneya xwe jî lê zêde bikin. Her wisa em klasekê jî jê re diyar bikin. Mem pic yan jî picture. Piştî wêneyên navê endaman heye ku em wek H3 binivîsin. Klasekê em jê re dayînin li vê derê. Mem name yan jî nav. Li bin navê endaman jî biyografiya wan heye. Em dikarin paragrafekê dayînin û teksta lorem. Em ji bo biyografiya jî klasekê hilbijêrin. Mem bio. Niha em dikarin vê elementê çar caran kopî bikin. Em sernavan jî biguherînin. Xal du. Xal sê, xal çar. Ka em li malpera xwe binêrin em bibînin me çi lê zêde kiriye. HTMLa me hazir e, endamên komê, wêne li vê derê hene, biyografî û sernav. Niha em dikarin stylan lê zêde bikin û beşa endamên komê jî bixemilînin. Em vegerin ser CSS a xwe. Ev div a doyem e yan jî beşa endaman. Pêşî class a wan hilbijêrin. Em text a xwe align bikin. Bila tam li navendê bisekinin. Piştî wê em padding ekê lê zêde bikin. Ev jî 30 pixel. Niha em werin ser lîsta xwe. Mim list. Em style a wan jî biguherînin. Bila ev jî none be. Yanî em xeleka pêşiya link ên xwe jê bibin. Em margin ekê jî lê zêde bikin. Margin a jor bila 20 pixel be. Niha em dikarin item ên xwe bixemilînin. Mim item em hilbijêrin. Yanî item ên xwe. Niha em dixwazin vina hilbijêrin û bixemilînin. Em pêşî panatiyekê jê re diyar bikin. Bila 280 pixel be. Yanî ez dixwazim li vê derê çar box an li kêlega hev dayînim ji ber viya jî min panatiya wê 280 pixel hilbijartiye. Ez rengê paşxana wê jî hilbijêrim, background color. Niha bila ev reng be, paşê ez dikarim bi riya RGB yê biguherînim. Ez display ê jî biguherînim bila inline block be. Ku em lê binêrin çi li vê derê çêbûye. Her çar box ê me amade ne lê divê margin ekî lê zêde bikim ku navbera wan hinekî mesafe çêbibe. Margin bila 10 pixel be. Her wisa ez siyekî jî li box a xwe zêde bikim. 15 pixel. Ev jî bila gewr be. Em goşeyên box ên xwe girovir çêkin. 10 pixel. Em carek din lê binêrin. Box ê me niha amade bûne. Em pêşî rengên wan biguherînin. Paşê jî em wêneyên xwe biçûk bikin bila di hundirê box a me de cih bigirin. Ez rengê wê bi riya RGB yê biguherînim. 135, 183. Yanî wek şîn bila xuya bike. Em lê binêrin. Rengê me jî hatin guhertin. Niha tenê mane ku wêneyên xwe jî em biçûk bikin. Wêneyên me min pic yan picture ev in li vê derê. Em panatiya wan jî daynin 100%, yanî em dixwazin mezintiya wêneyan bi qasî panatiya box ê xwe ya bike. Yanî bi vî rengî. Niha em hinek padding û margin an lê zêde bikin. Em pêşî navê endaman bixemilînin. Mim name yan jî navê endaman. Padding bila 20 pixel be û em margin jî bikin bila ev jî 5 pixel be. Em carek din lê binêrin. Hinekî mezintir bû, xweşiktir xuya dike niha. Niha ma tenê text a biyografiyê. Me gotibû mim bio. Em padding ê lê zêde bikin bila 20 pixel be. Her wisa em text a xwe align bikin bila ev jî justify be. Justify yanî text ê me ji her du aliyan ve wek hev xuya bikin. Yanî em dixwazin ku size a wan ji her du aliyan ve wek hev be. Ev alî û ev alî wek hev xuya bikin. Beşa endaman jî me çêkir ku em binêrin niha çi maye. Niha beşa sêyem maye, em kî ne? Em herin beşa sêyem. Div a sêyem yan jî beşa sêyem li vê derê min navê wê daniye about. Di hundirê derbarê de sernavek û paragrafek heye. Em dikarin div ek din çêkin. Class ekê em jê re diyar bikin. Navê wê bila xelek yan jî circle be. Di hundirê div a me de sernavek heye, em kî ne? Û her wisa paragrafek ku em dikarin bi riya lorem ê text ekê hilberînin. Em dixwazin vê div ê bixemilînin. Em class a xwe hilbijêrin. Em pêşî box ekê çêkin ku em bikarin wêneya xwe tê de bi cih bikin. Bila dirêjahiya wê 700 pixel be. Her wisa paşxana wê wêneyek tê de heye. Em dîsa wêneya xwe hilbijêrin. Yanî wêneya paşxaneyê em lê zêde bikin. Em carek din lê binêrin ka li vê derê wêneyek jî lê hate zêdekirin. Text ê me jî li vê derê ne ku nayên xuyakirin. Em size a wêneya xwe li ser cover daynin bila hundirê box a me were dagirtin. Background size bila cover be. Em carek din lê binêrin. Em padding ekî li jor jê re çêkin. Bila 50 pixel be ew jî. Em rengekê jî lê zêde bikin. RGB 4 û 6. Em carek din lê binêrin. Rengê text ên me jî hatin guhertin. Li vê derê niha sor in. Em niha xelekekê jê re çêkin. Em xelekê hilbijêrin pêşî. Dirêjî û panahiyê em bidinê. Dirêjî û panahiya box a me bila 500 pixel be. Em rengê paşxana xwe jî hilbijêrin. Em wê bi sîstema RGBA yê hilbijêrin. Ji ber ku em bikarin şefafbûna paşxaneyê bi riya alfayê biguherînin, li vê derê em sîstema RGBA yê hilbijêrin. Bila ev 10 be, ev 150 be, ev 31 be. Alfa jî bila nîv be. Em carek din lê binêrin. Bi riya alfayê em şefafbûna vê rengê hildibijêrin. Lê di bin rengê kesk de hinek rengê sor jî xuya dike ji ber ku me şefafbûna paşxaneya box a xwe li ser nîv daniye. Loma jî em dikarin rengê sor yê wêneyê jî li vê derê bibînin. Helbet em dixwazin çargoşeya xwe wek xelek çêkin. Em border radius ê li ser 50 daynin, 50%. Ev property box a me diguherîne û wek xelek çêdike. Yanî niha ev xelek amade bû li vê derê. Her wisa em margin ê lê zêde bikin bila auto be ku text a me û box a me were li navendê bisekine. Em text ê xwe align bikin bila ev jî li navendê bisekinin. Her wisa em padding ekê lê zêde bikin. Ev padding dihêle ku text ên me tam werin di nava xelekê de cih bigirin. Yanî bi vî rengî. Text ên di hundirê xelekê de ji du element an pêk tên. Yek H2 e yek jî paragraf e yanî P e. Em dikarin wan jî bi vî rengî hilbijêrin. Em bêjin circle û H2. Li vê derê em dibêjin element ên H2 yên ku di hundirê circle ê de ne. Niha em dikarin font a wê biguherînin. Bila ev jî bibe 40 pixel, bila hinekî mezintir xuya bike. Em lê binêrin. Text a me mezintir bû. Her wisa em paragrafên xwe biguherînin. Em carek din bêjin circle û bêjin P yanî paragrafên di hundirê klasa circleê de. Em ji jor ve marjîn bikin, bila 40 pîksel be. Em teksta xwe align jî bikin, bila ew jî justify be. Beşa derbarê yan em kîne bi vî rengî amade bû, niha em dikarin beşa xwe ya dawî yan jî footerê lê zêde bikin û bixemilînin. Em herin ser beşa xwe ya dawî. Di beşa dawî de tenê du wêne hene. Yanî em pêşî wêneyên xwe lê zêde bikin, image heye. Em image xwe lê zêde bikin, image û yek Instagram bû, yek jî Telegram. Me her du wêneyên xwe jî lê zêde kirin, em vegerin ser malperê. Li vê derê du wêne hatine zêdekirin, niha em divê vina eyar bikin. Em herin ser CSS a xwe. Pêşî em klasa xwe hilbijêrin, footer. Dirêjahiya wê bila 40 pîksel be. Em rengê paşxana wan jî biguherînin. Bila ev jî gewr be. Em wan align jî bikin. Bila werin navendê. Me niha paşxane lê zêde kir. Her wisa me elementên xwe jî align kirin. Niha hatine li vê navendê sekinîne. Niha divê em wêneyên xwe biçûk bikin ku di hundirê vê boxê de cih bigire. Image, Li vê derê em dixwazin imagên ku di hundirê klasa footer de cih girtine hilbijêrin. Panahiya wan bila 30 pîksel be. Her wisa em wan marjîn bikin. Bila ev jî 5 pîksel be. Me beşa footerê jî xelas kir, medyaya civakî jî bi vî rengî li vê derê hatin zêdekirin. Bi giştî malpera me bi vî rengî xwe ya dike. Ji çar beşan pêk hatiye ku me bi hev re hêdî hêdî nivîsî û style yan jî xeml û refş lê zêde kirin. Em carek din vegerin ji serî ve lê binêrin. Li vê derê me çar div çêkirin bi vî rengî, diva yek, diva du, diva sê û diva çar. Yanî me çar beş çêkirin, header, members, about û footer. Paşê di hundirê van beşan de me hinek tiştên din zêde kirin wek mînak li vê derê me lîstek zêde kir yan jî navîgasyon me li vê derê nivîsîn. Paşê sernavê malperê me li vê derê lê zêde kir. Her wisa beşa endaman li vê derê heye ku ji çar endaman pêk tê. Piştî wê em kîne li vê derê ye. Û beşa dawî jî beşa medyayên civakî û peywendî ye. Gelek spas ji bo hevrêtiya we, hêvîdar im ev ders bi kêrî we werin. Eger kêfa we ji van cûre projeyan tê, ji kerema xwe binivîsin, şirove bikin, pirsên xwe binivîsin, her wisa malperê parve bikin, bila bigihîje destê gelek kesên din jî.